Jixwe me got ji bo parastinê wek hêza cewherî bi giştî em li vê derê amade ne li wek xeta Belda Xenamiyê û bi giştî hevalê me cemiyê xeta jiyan ne bes Belda Xenamiyê tu kîjan noqtê bixwazî hevalê me hêza cewherî li wir amade ne. Ji bo eyn mişkile bi agir bi kesê xerab bi çi kesê bê em li wê de hazir in jê re. Û li kîja ciyê be em agahî jî din hevdu wek îtfaî wek kesê milet û komînê me ji xwe me şiyar kirine ku wedayê komîna jî ew li wir jî ew jî şiyarî heyî hundirê gunda jî dî parastin me her dî wedayê cewherî de me her kes nuqteyê xwe cihaz kirine ji bona parastinê ev zeviyê xwe miletê me bi xêr û bi silamet bê çinîn û kesê xerab vê ev zeviyê welatiyê me neşewitînin û em amade ne jî vê her tiştêk Hazirî ji car ji me bê xwestin xeyrî wê jî em cihazin wek hêzê cewherî em karin parastinê bikin. Asta kesê xerab dî xeyrî zeviya jî wek hêza cewherî em di her tiştî de amade ne jî here em karibin parastina welatê xwe bikin. Parastina me ji xwe ev parastin ji bona wek Bakur Rojhilatê Sûrî bi giştî wek kesê xerab alan kirine em zeviya bişewitînin bera ew ya qisûrê efû bikin ne kesekî xerab kare û em her Me her nuqtak me, her gundekî me, her welatiyekî me li cihê wê parastina cewherî dike û em amade ne ji her her mentiqê re her mentiqê me gişt ne bes wek beldê me got belda Xenamiyê beldê me bi giştî rêyê me yê am gundê me fir'ê me li kî de ku bê xwestin li wê derê amade ne li her derî bera kesek nefikire karibe di hundirê welatê me de tevgerê bike ji bo xerabiyê. Wek ji bona meseleyê parastinê heval no bi giştî miletêk derdikeve jî wek me wek şexs Ez ana dirkevim xetek min jî di hundirê vî vî welatî tune yî bes hema wek arkê tê ser pişta min ez parastina miletê xwe bikim parastina zeviya bikim ji bona ev welat welatê me gişe ne welatê yek beşerî tenê yî welatê her kesî yê gerek her insanek di wacibê xwe dira bi karibe parastina welatê xwe bike parastin nebe ji bo agir tenê ji bo parastina welatê xwe çi rengî bi em parastin parastin asas ji me re wek hêza cewherî wek milet wek komîn Bi angamê ji her muzariekî, he ji melakekî, he ji felahekî heye û komîn jî bi angam ji wan re heye gi parastina giştî rabin bi alîkar bi me re em karibin parastina vê zeviyana bikin û parastina welatê xwe bikin gi kesê xerab derbasî gundê me nebin, welatê me nebin, zeviyê me neşewitînin û kes tiştê xerab nekin ji me re. Cîhad Mihemed, Şaredariya Xasê Komîta Agir im. Em hazir in vê de 24 saeta di nuqteyê me hene, nuqtake me li Mişêfrê ye, nuqtake li Xasê ye, îtfaiyeyê me cahiz in û li Mişêfrê jî 24 saeta em dawimîn in, nuqteyê me li wir jî cahiz in û li Xasê jî di nuqtê nuqtake me heye em cahiz in. Îtfaiyeya me timî dagirtî av û 24 saeta minawebê me hene em li vir cahiz in. Em hatin vê de xizmeta gel bikin ji bo mûsimê fetra mûsimê em hêvî ne gel ji me re alîkar bin û reqemê me cem gişa heye tiştek çêbû bi me re biştexilin ji bo îtfaiyê. Îtfaiya me 24 saeta cahiz e tije avê cahiz e. Em wek xizmeta gel wek îtfaiyê em xizmeta gel den 24 saeta tişê çê bibe çi tişê biçûçik çê bibe em cahiz in em herin agir vemirînin. Bang heza me gel bi şiyar bin. Li zer'ê xwe miqate bin, li zadê xwe miqate bin, alîkar bi bi me re. Çi tişt çêbû telefonî bi me kin, telefonê me cahiz in. 24 saeta em li vir minaw bin, çi li vir çi nuqta em şêfrê em minaw bin. Ke hêza cewherî jin em li her derê belav bûn ji bo agir, ji bo zad, ji bo gelê xwe em bi hêvî ne her kes wek me derkevin himayeta genimê xwe û zadê xwe bikin. Wek erkekî ji me tê xwestin em hêza cewherî li her derê bên çandin di vê meha mûsimê de. Em alîkar bin bi xwediyê zadarê agir û şewat çênebe û em ji saet heşt derdikevin heyanî saet pêncê êvarî ji pênc minaba hevalê zilam in heta sibê dimînin û em naxwazin yanî agir çêbibe û heya em karibin ji em ê parastina zad bikin di rojava de çi tê ji me tê xwestin wek erkê me hêza cewherî ev e. Xwe em dixwazin her kes derkevin wek me jin. Vayê erdê me jî heye li wiyalî em parstina wê jî dikin û a cîrana jî dikin a her kesî em dikin. Em dixwazin wek her hevalek jî xwe bigihîne me alîkar bin bi me re. Ji ber ev genim sibê nanê me hemiya ye ji me gişa tê xwestin yanî em bi karê xwe birabin wê gelekî baş bû û ez dixwazim her jin jî xwe bigihîne me. Ma tîbar ez malmê dirasê me ji mesafeta dirbêsî hatim bê dirê saetan xweş bê itfaî hatî evanê biçûk xastin ê biçûk gilkî diqtê bidin wan û serî tên van itfaî din mezin in giran in heya digihên cem me zad dişewitin û temîna min milet gişî hey traktorê xwe hazir bikin û dîskê xwe û li zad qate bin deh ron em ê înşallah xilas kin û em na mûsim namînin. Kesek ji vî mûsimê mehrûm nebe. Tiştê ji Rebbil Alemîn tê zîpikê lê xist çû derbas bû. Hema ê ke nale pê îbad mayî lêm qate bin û gelek jê întîbah bin bi şev bi bi ro bi sewan ji mala bi wile çi bi agir muaridê her tiştî yanî û zad bûnê ê çinînê yanî. Û xasten îsa nisba zad gelkî qels e. Çi çixare be çi bi bê nav ke bi Xwedê bişewitîn yanî. Û rizqê alemê yanî. Alemê bi xwîna xwe av dayî bi vê taba wan û hêza cewerî jî hatî cemaet giş hatine vê derê berî me hatine berî xwediyê malê hatine Xwedê temamê milet hatine. Xwedê em temîniyê din her kesî ez bên qey yekî xerabî cem me tune ez nabêm sitfak bi traktorek bi tiştek derbas bi şegman kerbon davêjin tiştek derbas bi ew jî bêhemdî tê şewt. Hevalê Îmad Rêveberiya Hêzên Cewherî niha îro li bajarên Dirbêsiyê dest bi çinîna zeviya hatiyî kirin, genim, ceh. Ji bo wê jî em jî wek Hêzên Cewherî niha bi rastî jî me seferberî li vê dera îlan kiriye. Ge em karibin parastina Van zeviyê ê ku di herema me de heye em bi giştî jî em biparêzin. Ji bo wê jî niha hêzên cewherî rastî jî 97 tîmê xwe me danin avakirin. Ev 97 tîmê hanê jî bi taybet ji bo parastina van zeviyan in. Ew jî em dixwazin yanî em bersivekî tund em bigihînin dijminê xwe ji ber ku wî jî ragihand. Wî jî îlan kir gotiye, Wekî Bakur û Rojhilatên Sûrî em ê derbê li mûsimê wan xînin û em ê zeviyê wan em ê bişewitînin. Ji bo wê jî em ketinin vê liv û tevgerê, vê hereketê û ji bo wê jî him nuqtê xwe û dewriyatê xwe jî me danin avakirin. Ji bo wê jî niha di ser riya Hesekê, Dirbêsî hetanî Gidigiyê, Alanê Dirbêsiyê şeş dewriyatê me di vê dera de henin, dewriyatên teyar in. Ji saet heştên sibê nobeta xwe digirin hetanî heft heştên êvarî. Û li belda me yî Qermanê jî eynê çar dewriyat henin li wê dera ew jî ji heşt digirin ê sibê hetanî heft heştê êvarî yê. Û li belda me nî Tilkermê jî eynê wextê dê di dewriyatê me jî li wê dera jî henin. Ji bo wê jî niha ev dewriyatê me him ne tenê nuqte meselen em bêjin ji saet heştê sibê hetanî heştê êvarî û disekinin naa. Di ber re piştî dema ku dibe êvarî dewriyatê me nî muteherik jî henin. Ev dewriyatê me nî muteherik jî em derdikevin bi erebê xwe û em tevahî beldatê me yê ku di hundirê bajarê Dirbêsiyê de heye em wek dewriyata jî em derdikevin li ser endama jî û hetanî nuqtê me nî ê sabit jî. Niha ana di bajarê Dirbêsiyê gundewarê wê de jî heşt nuqtê sabit henin. Ev heşt nuqtana jî him îtfaiyên ê biçûk ê ser desta jî tê de henin û him îtfaiyê ê mezin ê avê jî tê de henin. Yanî ji bo wê jî ev Heşt nuqtê henin ê sabit 24 saeta nobet lê tê girtin. Lê hedefê me jî niha em wek hêzên cewherî rastî jî em parastina van zeviyê hanê bikin û di eynê wextê de jî em çavdêriyê van zeviya bin. Ji ber ku kesnî xerab henin dixwazin van zeviya bişewitînin ji bo ku em karibin rê li pêşiya wan jî bigirin. Heger şewatek jî li kwî derê jî derket jî Ge em acil karibin mudaxele bikin, em nehêlin ev agirê hanê jî mezin bibin. Ji ber ku niha em dibînin rewşa ge em tê de nin, rewşa hewayî bayekî heye, dema ku şewatek li kwî de çêbibe, ez bawer im wê bi sedên donima jî ew ê bên şewitandin. Lê a din ez dixwazim ji bo Niha muzari'ê me nî êgid hindirê mentîqa me nî bajarê Dirbêsiyê dijî. Yanî em dixwazin ew jî derkevin, nobetê xwe bigirin li ser bîrê xwe, felahê xwe şiyar bikin. Gerek ew jî parastina zeviyê xwe bikin ji ber ku keda wan e. Îro dema ge em bêjin heger bîrek bişewitê deriyê wî însanê hanê tê girtin. Ji ber ku em zanin mesrûfekî pirrî giran li vî genimî dayê ji bo wê jî dixwaze berhemê vî genimê hanê hilîne. Lê tiştê ki tê xwestin îro ji wan gerek ew jî bi me re alîkar bin wek hêzên cewherî parastina van zeviya bikin ji ber ku hêzên cewherî tena xwe û em bêjin esayîş tena xwe têrê nake Givê herema hanê giştikî biparêze. Ji bo wê jî gerek ew jî bi me re alîkar bin. Dema gi yek dîtin ciyê şubhetê bi ya xeteriyekî gi li derkê dîtin gerek agahiya bidin me ji bo ku em jî karibin acil em mudaxele bikin. Ji bo wê jî niha wek hêzên cewherî rastî jî me soz dayî. Hetanî roja îro jî em soz didin. Em ê van zeviyê hanê çi qudret û îmkaniyatê me û derfet û îmkaniyatê me zeîfî, biçûk û mezin jî hebe em ê giştikî têxin em bêjin xizmeta gi em karibin vê mûsima hanê biparêzin û em nehêlin bi hostek ji zeviyê me jî bê şewitandin.